Çarşemba serê Nîsanê. Îro cejna Çarşemba Sor e, ango Çarşemba serê Nîsanê ye. Êzîdiyên navçeya Tirbespiyê û gundewarê wê cejna Çarşemba Sor li ser mezelê gundê Otilce ango Diyarê Felekê pîroz kirin. Ekîpa me ya Radyo Star FM cejna Êzîdiyên navçeya Tirbespiyê ku li ser mezelên Diyarê Felekê pîroz kir wan şopandin. Her wiha nerînên jinên ku tevlî cejnê bûne girtin. Îro roja çarşembê ye. Îro roja çarşembê ye. Çarşemba sor e. Wek îro dinya kemilî kurê. Gul û kul çîçekê dinyayê tev bişkivî wek îro. Û ez ji vê derê heta bi hepsa Imraniyê ez têm çavê serokatiyê, ez têm serê serokatiyê, ez têm ez çavê wî ranîsim û ez azatiya wî xwazim. Ez azatiya Serok Apo xwazim. Û ez ji vê dê heta bi serê çiyayê Kurdistanê têm çavê Mirad Qereyîlan, têm çavê Cemîl Bayîk, têm çavê Heval Sozdar, têm çavê Qelqan. Hema çavê wan temam me maç kirin. Û ew gelek silavê min ji YPG'ê hene, ji YPJ'ê hene û xelasiya û ya di gelek silavê min ji vê dê ji Leyla Kovan hene. Rabbî ewa wê bi cih bê, mexseda wê bi cih bê û serokatî azad bibê, serokatiyê reketiya ya gora bê û ji hevalê Nasir re çi yekê got rojiyê de bê kurê silavê min li wan hene. Wesêm çavê wan, wesêm rûyê wan û serketin ji me re û xelasiya miletê Kurd bi carekê re û Efrîn jî ji bin desta derkevê kurê. Wey sihet xweş. Ez Ciya Şehîd Egîd im, endama Kooperatîfa Jinê me ya Xas. Rastî em vê eydê li miletê me Êzidî pîroz dikin û li hemî Êzidî ku li derve jî û li hundirû jî û li kesekê Şingalê jî em pîroz dikin. Yanî ev eydeke gelekî xweş e ku îro wara mişarekê dikin. Berî niha ev tişt nebû. Yanî yanî rastî jî cejneke gelekî xweş e. Weke dibê adat û teqalîdê adat û teqalîdê me ser vegerin. Em birayê xwe Êzidî ro pîroz dikin. Ev darek a pêşîman bavê meqbûl e û gelek gelekî jî yanî xelkê çira jî li ber dîtî pê ketiye û gelekî jî şikestî li ber dînê xwe û ca kirine darka mirada em kî miradê xwe ê zaroka neyne ê nexweş bi tê ber vê darkê miradê xwe ji Xwedê dixwaze bi wan re dibi serî û îda me çarşemê jî îda Tawisî Melek ev nava dînê me de ev îd Îdeke minasib e. Îro weke dinya kewna dinyayê hêk û tişt û mesor kirine em hatine ser miriyê xwe. Û Xwedê û Tawisî Melek Kurdistanê tev dê re bi û ab xêr ji wan re binivîsîne.